Şehîd ronahiya riya me ne. Em wekî grûba çalakvan ji bîstê Tîrmeha 2023 heta niha çalakiya me bê navber çalakiya ji bo azadiya Rêber Apo dest pê kiriye bê navber ji bo azadiya Rêber Apo dewam dike. Ji ber wê em serî de ji ber ku em di rojê rojbûna Rêber Apo de çarê Nîsanê de bî em di serî de rojbûna Rêber Apo rojbûna mirovahiyê em Rêber Apo hereketa azadiyê û li şehîdê bê mirin girtiyên azadiyê di binê zîndana de dîlên azadiyê û li hereketa jin bi giştî gelê azadîxwaz pîroz dikî. Em dibêjî Rêber Apo çawa rojbûna te rojbûna me gelan e, her wisa jî azadiya Rêber Apo azadiya gelan e. Ji ber wê hewce dike em îro her kêlî û her deqiqe û her saniye ji bo azadiya Rêberê xwe her devê xwe vekîn ku di nava çalakiyê de bî Di nava berxwedanê de bî ji bo azadiya Rêberê xwe. Ji ber ku îro em dibînîn ku Rêber Apo eger serê me, rihê me, îrada me, bîr û baweriya gelan e, bîr û baweriya azadîxwazan e, îro çênabe ku rih û beden şiyek were qutkirin. Ji ber ku îro em dibînîn ku Rêber Apo ji bo azadiya gelê xwe di girêva Îmraliyê de wekî rehîn hatiye girtin. Ji ber wê em dikarî bêjî Rêber Apo pêvajoyekê dest pê kir. Pêvajoya ku aştiyê û demokrasiyê dest pê kir. Û ji bo mirovatiyê, ji bo dewleta, ji bo dewletên ku îro ser keda gela, ser xwîna gela xwe dijiyan kirin, jê re got îro ji ber wê ya ku edaletê bînî vê cîhanê, bînî vî welatî, bînî Kurdistanê, Ya ku serkêşiya wê bike Rêber Apo ye, fikrê Rêber Apo ye. Ji ber wê serê xwe bilind dikir û pişta xwe rast kir, hêza xwe nîşanî tevayî dinyayê da got, Ya ku edaletê bixwaze hûn ê tevlî fikrê min bibin, hûn ê tevlî projeyê min bibin, hûn ê vê esas bigirin. Ji ber wê em îro dibînin ku em ji dewleta Tirkiyê re jî dibêjî ew hêzê Rêber Apo birî gireva Îmraliyê wekî rehîn li wê dirê girtî, em jê re dibêjî ku Tê bi vê polîtîkayê xwe, bi vê kiryarê xwe tê tu encam negirê, tê jî têk biçê. Ji ber wê em dibêjî kêliyekî li berî kêliyekî pêwîst e ku tu guhdarî Rêber Apo bike û Rêber Apo muhatab bigire, azadiya wî mîsoger bike. Ji ber wê em dikarî bêjî Rêber Apo fikrekî wisa da diyarkirin ku êdî wekî çemê Firatê û fikrekî wisa, zanistekî wisa herikandiye nava cîhanê, wê ev fikre ser bikeve û ev fikre îro em dikarî bêjî ji ber ku xêra gela dixwaze, azadiya gela dixwaze, gel bo aramiyê û aşitiyê jiyan bike, serkêşiya vê dike, ev jî mînaka vê îro em dibînî tevgera azadiyê Melevaniya vê dike û ji her pêkhateyê tê de ye, ji her ji her al û bawerî û dîn tê de cih digire û bi gelê ku xwe bi fikrê Rêber Apo pîlan kirî, xwe pêçayî, bi xemla wî, bi hêza wî, îro em dibînîn ku pêkvejiyanekî rast ya dirîst li cîhanê êdî şewqa xwe divede û rengê xwe dide. Ji ber wê em dikarî bêjî Rêber Apo wê bi ser bikeve, serkeftinî wê Rêber Apo ve heta ku azadiya wî mîsoger nebe, em ê wek çalakvan û wek giştî gelê xwe ji bo azadiya Rêber Apo amade kiriye. Ji ber wê em ê nesekinî, em dibêjî her gavekê, her deqeyekê ji bo azadiya Rêber Apo em ê ser piya bî, wê miheqeq azadiya Rêber Apo bibe. Bijî Serok Apo, bê Serok jiyan nabe. Bijî Serok Apo, bijî Serok Apo, bê Serok jiyan nabe, bê Serok jiyan nabe, bê Serok jiyan nabe. Hevalên dewir bigire bila kerem ke. Bijî Serok Apo, bijî Serok Apo, bê Serok jiyan nabe, bê Serok jiyan nabe. Serkeftin şayet.